Dema we xweş be temaşevanên hêja di van rojên borî de çavê her kesî li her du taxên Kurdan ên li Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû ku di wê derê de berxwedanek dîrokî hat nîşandan ku dengê xwe li tevahiya dinyayê belav kir. Helbet ev bûyerên ku li wê derê qewimîn û geşedanên bi lez ê ku li wê derê çêbûn pêdiviya wan bi şîrove û zelaliyê heye ku îro roj her kes li bende ye ka li wê derê çi qewimî. Bi taybet di van rojên ku berxwedaneke mezin lê hat kirin, Hêzên Sûriya Demokratîk di pozîsyonek çawa de bû di nava van rojan de û çi gav, çi xebat hatin kirin? Gelek pirsên bi vê mijara sereke ve girêdayî em ê niha di vê bernameya taybet de wan nîqaş bikin li gel Endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Rêzdar Sîpan Hemo. Birêz Sîpan hûn bi xêr hatin. Sabe, Gelek spas. Spas dikim. Berî ku em derbasî nava berxwedana Şêx Meqsûdê bibin, şerê Şêx Meqsûdê bibin, di çarê mehê de civînek we li Şamê hebû û hingî encamên ew ê civînê bi raya giştî re baş nehatin bi parvekirin yan jî derneketin. Di wê civînê de çi qewimî hetanî ku bûyerên vê dawiyê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbû? Ez jî we hemû xebatkarên çapemenî û temaşvanê televîzyona we silav dikim. Û di serî de di şexsê hevalê Ziyad Heleb û Deniz Efrîn tevayî berxwedanvanên taxên Şêx Mesûd û Esrefiyê bi bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînim. Belê me dîsa berxwedanîkê istorî, berxwedanîkê ê dîrokî di van taxira de dît û cayek dî tarîxê jê re şahidî kir. Eger ez bêm ser pirsê we, rast e ev demekî dirêj hewldan hebûn ji bona taxê Şêx Mesûd Eşrefî hinek hewldanên lihevkirinê hebûn. Ê rastî tenê mesela ew civîna me ê çarê vê mehê borî nîn bû. Ji yekê Nîsanê de 2025 bigire hetanî roja îro eslinde her tim di rojevê de û hewldanê lihevkirinê tê çêkir. Dîsa ji bona kî temaşvanê me her kes bizane ez vê bêjim. Lihevkirina yekî Nîsan lihevkirinekî ji bo derxistina hêzê çekdarî bû, hêzê Qesedê bû û ew tax bi xwe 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 rêve bibin herin meclîsê wê wê rêve bibe û hêzê ewlekarî wan biparêze. Li ser wî esasî hewldanekî ê lihevkirinê çêbû û li gor pêdivîn ê lihevkirinê Qesede bi şêwazekî fermî ji wan taxan hate kişandin û ser çapemenê cî girt. Û Qesede xwe ragihand kî li wê taxanan nemane yanî. Li wê derê hêzê ewlekarî hebûn, li wê derê gelê taxê bi xwe hebûn. Lê eva çima wek ku tê xwestin tam cî bi cî nebû ya jî pêk newat, ji ber ku hêzên ê derdorê wê cih digirtin, her tim êrîşên cudatir derdixistin pêş te. Tacîzan li ser taxê didan çêkirin. Gelên taxê derketiba bîşa bihatiba girtin çêdibûn. Neçar bû kî hêzê ewlekarî li wê derê di xwe ji bona berevanê xwe amadekarîna pêş bixîne. Wextê hinek ev amadekarî hatin pêşxistin, aliyên dîtir eva wekû ji xwe re hicet dîtin û derdorê taxê dûr pêş kirin û gotin taxê de li hemberî me amadekarî tê kirin. Dinya hemû jî dibînê bajarekî mezin wek bajarê Helebê du taxik du taxên Kurdê Şêx Mesûd û Eşrefiyê yanî wê çi tesîrê ser wî bajarî bikê her helde yê aqil vî tiştî bawer nakîne. Lê ji xwe re Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xistin wek dinyakê mezin kirin û gotin yê ji vi derê êrîşî me bikin, wê ji vi derê Heleb dagir bikin û wê ji vi derê gelek diayên dijber pêş xistin. Ê rastî ne wî rengî bû. Ê rast ew bû kî. Li Sûriyê li her deverên Sûriyê tevgerên datin çêkirin, bi gelên taxê re aramî nedida avakirin, îtmînan nedida çêkirin. Neçar bû hêzê ewlekarî li taxê hesabên xwe cuda cudatir bikere. Ê ji xwe Gumanên wan jî cihê xwe girtin, rast derketin. Berî niha jî êrîş li ser taxê çêbûn, tax hate dûrpêçkirin, zarokên vê taxê hatin girtin. Biryarê taxê ve jî ji bona berevanî bê çêkirin amadekarîya xwe hate kûrkirin. Ê herî dawî di roja çarê vê meha borî de wextê çûyînekî ê me li Şamê çêbû, bi rastî ê mijar wek ku tê zanîn mijar Şêx Meqsûd û Eşrefî nebû. Mijar giştî girêdayî dehê Adarê bû û ji bona lihevkirina tevayî bû yanî. Li ser wê mijarê eger em bêjin ê rastî wê demê jî yanî nêzîkbûn û biryarê me hebû ki em daxuyanî nedin heta govna wê çêkirin. Çima? Ji ber ku gelek carna daxuyanî tê dayîn piştre naverokî wisa dernakeve. Û ev dêlekî him gelê me de jî acizî çêbibe û him jî daxuyanî ciyê xwe negirê. Ji bo vê me yani nêzîkbûnê me ew me got em daxuyanî wê nadin yani çi bûye çi nebûye. Lê hema îro hewce heye ki ez hinek tişta derheqê wê de bêjim. Yê rastî di çerşefa lihevkirina ê li ser esasê îtîfaqê dehê Azarê de ji bona Qesedê beşdarî artêşa Sûriyê bibe hinek sîxetên ê erênî hatibîn çêkirin û ev jî hêzên navnetewî tê de hebûn, hêzên tehelûfê tê de hebûn. Heta wana navberkarî dikirin wan amade dikirin, sîxetekî wan amade kiribûn û ji her du aliyê jî ev sîxete hatibî erêkirin. Yani em çûn bêguman li ev hevdîtin bi Wezîr Ebû Qesre re hate çêkirin û ev civîna destpêkê ê bi Ebû Qesre re dihate meşandin gelek erênî bû. Yani wana jî ji ber ku ev sîxetê hêzên navnetewî de bîn avakirin, berê em biçin civînê him ji alî we ve hatiye erêkirin him alî me ve hatibe erêkirin. Ji bo wê pir tiştekî tenequdekî cidî û derê de tune bû û heta hêzên navdewletî gotin gerekî ev tefehuma bê ew kirin yanî bê ragihandin yanî. Hên bûlû tê axaftin yanî ez ê navî li derê nebêjim raydarek din ê dewletê ket û hundir de û rewş nirêkî hinek tişt aram e û hinek lihevkirin çêdibe hema berpirsyarê îstixbaratê wezîrê parastinê xwe re bir xurfekî din û bi encam bo derketin orte de gotin kê em niha nikon tu daxuyana bidin. Ti daxuyanî dernakevin û em bêlin demekî din. Em bêlin heft heştî mehê gotinê. Wê demê tam ev lîstok wê bên çêkirin hinek wê muamere bên pêşxistin ema ev muamere wê ji bo Şêx Meqsûd wê ji bo deverek dîtir bê tam diyar nebû yanî. Lê ew hereketa li wê deverê çêbû û xwestin hinek wê civînê taloq bikin, ew ê bêhnê muamerekê tê de hebû, bêhnê lîstokekê tê de hebû. Yê rastî ji ber ku Şêx Mesûd wek bêjekî zatin dûrpêçkirinê de bû, her kesî tewequf dikir kî li wê derê ev ew bi çê bêne ev muamera bê destpêkirin. Ema her hinek texmînên cudatir jî hebûn. Û piştî wê vêca mijarekê tehdîdên li ser Şêx Mesûd daha zêdetir derketin pêş de. İşte li ser Şêx Mesûd dextên cudatir pêşxistin û gotinên ê îstîfzazî derxistin pêş de. Yan gerekî a niha berdin yan em ê êrîş bikin bi bi vî üslûbî xwestin nêzîkî taxê bibin. Ê gelê Şêx Mesûd jî û seknê şervan û endamên ewlekarî yê Şêx Mesûd jî bi bin di dexta de ya jî di bin zorê de ew ê qebûl nakin yanî wisa gav paşta avêtin ya jî ji xwe re biryarekî ê ne ciyê xwe de qebûl nakin. Meclisa Meclisa Şêx Mesûd ê her du taxên Şêx Mesûd Eşrefî ragihandin gotin em ê li ber xwe bidin li hemberî êrişa em ê ber xwe bidin. Ême di vê helwestê de wek û qesed ji bilî ki em bi vê daxuyaniyê re bisekinin û em dest alîkar bin em me nikarî helwestekî dî bigirtiba. Em gerek pê re bin yanî. Û em ê bi rastî jî me daxuyaniyê wan û seknê wan helwestê wan pîroz dît. Erê me xwe ji yek nîsan şûnde gotibû em ne li wir ne em ne li wir derî bûn lê piştî Meclîsa taxê daxuyên de got em ê ber xwe bidin. Bêguman em wekû Qesede bi vê re bûn, bi vê re meşiyan, me bi vê re jî tevgeriya, bi vê re jî kar kiriye. Di vê derheqê de me dikonî tiştek dîtir pir zêde bikiro nekiro ji ber ku gelek gotin çêbûn. Bila îşte Qesede mudaxile bike, pêş de biçe, guhartina çê bike. Ji vê re hesabên cûr bi cûr cudatir hene. Me eva di gavê xwe yekê de zaten fehm kir kî muamerek e û dixwestin vê muamerê bigihînin encamekî dîtir. Mesele tenê di Şêx Mesûd û Eşrefî de nîn bû. Û eger hûn endamên çapemenî baş dizanin kî eger we çapemenî baş şopandibê, ragihandina şerê êrîşê ser Şêx Mesûd ne ji Sûriyê çêbû, ji dervayî Sûriyê çêbû. Hinek rayedarên dewletên cudatir hatin çûn Şamê, ji wan re gotin gotin em bi we re ne, bi hemû tiştî bi we re ne û her alîkarî em ê ji bo we bikin. Yani piştgirî ji derve wergirtin. Ji derve ve girtin, ji wan re gotin em ê bi we re bin û her wisa li ser çapemenî xwe jî ragihandin îlanê şer kirin li hemberî Şêx Mesûd Eşrefî. Me dizanî wê eva bixwazibe bibe ewek yanî qesede bê îstîfzazkirin, rêveberê xweser bê îstîfzazkirin ji bona mere wek bêje çi ev muamerecî hene avê bibe ser aşê wan a. Yanî derfetê wê ku hûn destwerdanê bikin ji bo Şêx Meqsûdê tune bû. Yanî mesela ez bi vî rengî bêjim hevalê Ziyad Hevalê Deniz û hevalên dîtir tevayî hevalên me ne, hevalê eynî dibistanê ne ne. Em her ji hemen cî tên yanî. Ji xwe berxwedanê wan û derê berxwedanê Qesedê ye. Berxwedanê gelê Şêx Mesûd Eşrefî ye. Berxwedanê wê taxê tevayî berxwedanê me bi xwe yanî. Ji bona vê yanî carna mere dixwaze bi hinek destwerdana bide çêkirin, ne şertekî ew destwerdan carna pir bi navê aşkere jî çêbibin yanî. Me nedikarî ji vê zêdetir bikiriba, bêguman em vê yekî dinirxînin. Kêmanî me hene, em kêmanî xwe qebûl dikin. Di vê xwestiyê de bertekên û rexneyên gelên Şêx Mesûd û Eşrefî û gelên Efrînê di cihê xwe de ne. Yanî em ji bo wana çi bêjin jî kêm in. Em ê bi xwe vê rewşê di nav xwe de binirxînin û rexnedayînê wê jî pêş bixînin, bidin kirin. Lê em carna hinek destwerdan jî dihêlin kî hinek zehmetî dîtir bi xwe re bînin werin. Yani min gava dî mînakê dewletekî derve da ji bona hikûmeta veguhêz ê Şamê piştgirî kir lê xwe îlan nekir. Em tê de bû. Yanî ez li vê derê bi şêwazekî aşkere bêjim, dronên li ser Şêx Mexsûd, teyrên keşfê li ser Şêx Mexsûd û bîsên li Şêx Mexsûd didan, tang û panzerên li Şêx Mexsûd didan hemûyê dewleta Tirkiyê bûn. Tevayî aîdê wan bûn. Em xwe ranegihand. Yanî carna destwerdan û tê de cî girtin ille ragihandin jî jê re ne pêwîst e yanî. Ma lê ez wextê vê dibêjim ez nakevim muberîrata de. Ez Heta taliyê maf didin bi rexneyên gelên me yê Şêx Mesûd Eşrefîyanî. Û di vê xusûsê de jî dubare ez bêjim, ez dikarim bi vê derê li ser çapemenê bi şêwazekî vekirî jî bêjim, em li hemberî wan dêndar in û kêmanî me zaf in û em ê vê rexnedayînê jî her bidin kirin. Lê ez ê di xwedan mewqifekî vî rengî de bim, ji bona rexnedayînê me cî bigire Heqîqî be, dibe kî Şêx Mexsûd Eşrefî û Efrîn vegerin li ser esasê xwe. Ango ev berxwedaniye berdewam bike. Ev berxwedanî tiştekî ê bi tenê bi şerekî ê demkî ve girêdayî nîne. Yanî gerek hebûna wan ê kurdî were parastin. Bêguman. Lîstok li ser vê ye. Yanî lîstok ji rojê êrîşa Efrînê, Şehba û heta niha Şêx Mexsûd dixwazin hebûna Kurda li wê derê nehêle binêne. Ve tiştê gelê Efrînê dike pir bi rûmet e. Pir bi rûmet e. Gelê Efrînê gavên pir dîrokî, pir qezencên mezin dan bi dest xistin. Bêguman fedekarî kirin. Bêguman êşan, bêguman malê wan şewitîn, koçber bûn, şehîdên wan çêbûn, nexweşiyên wan çêbûn, birîndarên wan çêbûn. Lê ema tiştê qezenc kirinê gelek ji vê mestir e. Gelek cudatir e. Ez vir bînim ez zarokekî Efrînê me. Efrîn ji bûna min wek dayîkê Şêx Mesûd Eşrefî ji bo min wilo çêbû yanî wek dayîk çêbû. Berê Wellay tu bota Cizîra Rojava bile kesî Efrîn li ku derê dikeve nezanê. Efrîn li kujan deverê. Sûriyê dikeve bilê zêde neda dizanîn. Ema sedema ya jî sebeba berxwedanê gelê Efrîn û Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gelên deverê tevayî îro dinya alemê kes ma û Efrînê nas nake, gelê Efrînê nas nake. Gelê Efrînê a niha di vê pêngava berxwedanê Şêx Mesûd û Eşrefiyê de tiştekî pir dîrokî da avakirin, da çêkirin. Ew înkara 100 salî li ser Kurda hebû, îro di ser mesreha di melebê dinyê de resmî kir, Kurd hene. Wê Kurd hebin jî yanî. Dinyê de ev gavavtine da avêkirin. Yê duyemîn di serê konê de jî min ev 2013 de ev tişta dît. Êrişî ser serê konê de çêbû, Kurd hemû bûn yek. Helwestê Kurda hevbeş çêbû. Di şerê Şêx Mesûd û Eşrefî de êrişê ser Şêx Mesûd û Eşrefî çû, Kurd tevayî bîn yek saf, bîn yek. Di vê munasebetê de ez seknê gelê Bakurê Kurdistanê, Hewlêr, Silîmaniyê, Rojhilatê Kurdistanê pîroz dibînim, silav dikim yanî. Û ewekî wisa derxistin yanî tablokî wisa derxistin kî Kurd di ser her tiştî re ye. Netew di ser her tiştî. Netew di ser her tiştî re yanî. Û dezgehên çepaminên cuda cuda bîle ji bûna şehîdên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi deqek li ser rihê şehîdan dest pê kirin. Wila dest bi çepemeniyên xwe kirin. Ev tiştekî silav me re jê re silav bişîne. Yanî Kurd wilo îşte. Ve ve işte vê ve ji bo ez temam bikim eger derfete we hebe. Ji bûna vê eger em ji vî milî valê dinirin qezenc pir ne. Êş heye ez qebûl dikim zehmetî çêbû û ev no kêmanî men in em vê rexnedoyînê didin. Dibê ku bi rastî Xwedê li derfetê me re hebû kî me re nehiştibû wilo berek jî biçe ber bi gelê Efrînê ve biçe. Hema dinya wisa dinya bê merhemet yanî dinya xedar e. Yanî lîstokên dinyayê zaf in. Û ev kokê vê lîstokê pir kûr e. Pir kûr e. Ê niha vê lîstokê vala jî derdixe bawer bikin kî gelê Efrînê vala derdixe. Gelê Şêx Mesûd Eşrefî vê vala derdixîn yanî. Wek qenaeta min ew e rexnedanê me wê bibe ew jî kî eger gelê Efrîn û Şêx Mexsûd li wir xwe bi nasname bikin, di Efrînê de xwe bi cî bikin, îradeya xwe yê siyasî temsîlê bidin çêkirin, wê çaxê ev qezenca wê hîn dîrokî bibe, wê van lîstokinê heyî jî bi tevayî vala derxîne. Baş. Girêdayî vê mijarê, doh Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî daxuyaniyek belav kir di derbarê lihevkirinekê de, dibêje ku bi garantiyek navneteweyî û gihaştin lihevkirinekê ku wê şervan yanî hêzên ewlekariyê ji wê derê vekişin, gerek sivîl werin parastin û li cihê xwe bimînin. Baş e niha hinek dîmen ji me re tên berovajî vê meseleyê. Yanî dîmenên dîlgirtina sivîlan hene, dîmenên binpêkirinên dermirovî hene. Ev çawa dibe? Yanî ew lihevkirin çi ye, bi kêrê yî, çawa ye û çi garantiya wê heye ku bi rastî wekî ku hûn bibêjin xelk bikaribin yan jî Kurd bikaribin nasnameya xwe li van deveran biparêzin. Belê, di encamê şer de yanî di pêvajoya şer heta ber bi dawî şer ve bêguman ev şerê berxwedanî ku hate kirin wek wan hêvî dikir wisa nemeşiya. Ya wana wana teweqû dikirin wê di rojek di roja de bikevin taxê de û tiştekî ser hev dive nêlin. Ema min gava de jî got berxwedanê zarokên her du taxan hiştkî wek wana hesab dikin ew hesabê wan têk biçe, bin bikeve û bi îradeya hevalê Ziyad û hevala Deniz û hevalên wan raberkirine de neçar bûn hinek hêzan xwestin sîxetekî ê lihevkirinekê bidin çêkirin, bidin pêşxistin. Ango eger muqabilê hinek derketinên hêzên leşkerî çêbibin Ew ewlekarî taxê cudatir were girtin. Ev soza çêbû. Yanî ana em zatenî dixwazin vê bijîn yanî gerekî ew hêzina xwedî li ewê xwe derkevin. Xwedî li sozê xwe derkevin. Eger xwedî li sozê xwe dernekevin em ê bêjin kî yanî hûn piştgirî û beşdar in di komkujiyê gelê Kurd û komkujiyê nişteciyên her du taxa de yanî. Wana ev gotina gotin. Gotin kî eger hêzê çekdarî ji bo derê xwe bide alîkê wê civakê wir bê parastin wê îrada wan jî bê dîtin, bê temsîlkirin. Em ê vê bibînin. Zaten min pirsa berî vê de jî dixwest behsê vê bikin. Em dibê kî ji vê şûndetir jî bikaribin hebûna xwe bi hezar rengî berdewam bikin. Meclîsê xwe çêbikin. Dezgehên xwe bidin avakirin, muesesetên xwe medenî bidin çêkirin. Ew her du tax sembolê demokrasî ne di Sûriyê de. Dibe ki ev kela demokrasî berdewam bike yanî. Ev jî bêguman bi seknê vî gelî bimeşê. Lê vê jî ser va zêde bikim. Em pir behsê demanata dikine. Demanat em bi xwe ne. Demanat seknê gelê me ye. Em dibe bi xwe bawer bin. Dibe em bi gelê xwe bawer bin, bi hêzê xwe bawer bin yanî. Carna hinek alî gelek tiştên cudatir dibêjin. Hêzê herî zêdetir jî şerê ê xas li ser çapemenî û medya civakî zehf tê pêşxistin. Zehf tê gotin yanî. Em van tiştina zêdetir em bikaribin bi hêzê xwe bawer bin, bi îradeyê gelê xwe bawer bin û bi rastî jî em yek hevdu bigirin. Em hevdu girtinek hebe em ê bikaribin van lîstokên hemberê xwe hemî bikaribin têk bibin wala derxînin. Baş in ha Şêx Meqsûd wekî ku te got him di Sûrî de him jî heta derveyî sînorê Sûrî bû rojevek sereke û her kesî behsa wê kir. Wê nêrandina we ji rewşa Sûrî re, rewşa we û Şamê, rewşa Kurdan berî Şêx Meqsûd û piştî Şêx Meqsûd Dê weke be li gor dîtina we ya Hêzên Sûriya Demokratîk? Belê, yanî ez dixwazim vê li vê derê tek dubare bînim ser ziman. Yanî gerekî em ji hinek tişta re hişyar bin. Bi taybet di şexsê êrîşê li ser Şêx Mesûd Eşrefî re xwestin wisa bibêjin kî em şerarekî ew ê pêxin yanî fitnekî erebî kurdî pêş bixînin yanî. Ev lîstokekî gelek xeter e. Hinek vê bi zanebîn dikin. Ê rastî divê em li hemberî vê hişyar bin. Ê me em bi demokrasî Sûriyê bawer in. Em bi îradê tevên pêkhatên Sûriyê bawer in. Û em dixwazin li bi gelê dîtirî Sûriyê re jiyan bikin di Sûriyekî demokratîk de. Gerek meriv newê van lîstokê newê de. Yanî yên van dixwazin bi zanebîn tiştekî wisa pêş bixînin yanî. Mesela me mesela Sûriyê ye. Mesela me meselê avakirina hişmendîkî demokrasiyê Sûriyê de ye. Mesela me em bikaribin hinek dever ji hindik deverê qut bikin nînê. Yo jî em wek hinek ew dikin, wek hinek dibêjin samkî em dixwazin hinek deverê qut bikin. Em îdia dikin kî eksî vê rast e. Eksî vê rast e. Em dixwazin Sûriyê de demokrasî bidin çêkirin, gelên Sûriyê her kes bi rengê xwe, bi nasnameyê xwe pêk ve jiyan bike û di nav wan de aramî hebe kî nimûneyê Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştekî mîsalê ji bona tevayî Sûriyê û dinya hemû de yanî. Lê ema hinek dixwazin vê vê ew ê xerab bikin, vê tabeyê xerab bikin. İşte Kurd ha û Ereb ha vê tiştê bide kirin. Ji bona vê em girêdayî ne. Yanî mesela me tenê di çerçefa îtîfaqekî de nîne. Îtîfaqek heye yan tune. Em xwedî meşrûekî ne û meşrûê me li Şamê tê tebixandin. Meşrûê me li Şamê pêk were, meşrûê me li tevayî Sûriyeyê pêk were. Ji bona vê em gerekî di meşrûê xwe de ew bin, bi îsrar bin yanî. Ji vir û şîn de wê wê çawa bibe yanî. Bêguman kî ji xwe re çi lîstik û bila bide meşandin, bila bide meşandin, em ê di meşrûê xwe de ew bin. Her ser de biçin yanî. Ev modelekî me ava kiriye, ev modelê em bawer dikin kî Sûriyê de bibe modelekî esasî. Lê hinek vê tehemûlê vê jê re tune ne, hinek dixwazin pişî lê bigirin. Eger bixwazim meselê hinek dî taybettir bikim, yanî di êrîşê li ser Şêx Mesûd Eşrefî de çêbû, erê hinek nijadperest, hinek dijber, hinek yê hovîtî dikirin hebûn. Ema bi rastî hemû gelê Sûriyê bi hemû pêkhatiyê xwe dilê wan li Li gel Şêx Mesûd Eşrefiyê jî bû yanî. Gelek keso tewesûl çêdikirin, gelek keso dixwestin têkiliyê bidin çêkirin. Ez behsê hemû Sûriyeyê dikim. Yanî Sûriyeyên bi Suniyê xwe, bi Durziyê xwe, bi Mesîhê xwe, bi Elewiyê xwe hemû Sûriyeyê dilê wan li cem Şêx Mesûd Eşrefiyê bû. Ji bona vê civakê Sûriyê civakekî nakokî me pê re tune. Civakekî em pê re dixwazin di nava aştiyê de bi hev re hevbeş jiyan bikin, bi tevayî civakê Sûriyê re, bi erebê wê re û bi tirkmenê wê re, bi gelên dîtirê ê Sûriyê re yanî. Hema siyaset destwerdanê di nava Sûriyê de çêdibin, dixwazin vê xera bikin û bêlin kî tabiekî dî çêbe. Bêlin Sûriyê bixin boqaekî ê xwînê û bêlin kî pêkhatê wê hemû di nav hevde de tim şer bikin, şer di navberê wan de hebe, ewna jî li ser hesabê xwînên Sûriya. Hesabên xwe tespît bikin, meslehetên xwe, ecendên xwe te cî bi cî bikin yanî. Ji bona vê ez banga min ji bona tevayî gelê Sûriyê jî û banga min ji bo gelê Kurd jî gerekê em newên fitnekî vî rengî de yanî. Gelê Sûriyê modelekê gelê Sûriyê hedîqekî xweşik e. Eger wan bi tenê bêlin, eger lîştok li ser wan nebin, tu carî gelê Sûrê ev çima rengê wî wilo ye, ya jî ev rengê wî wisa ye, ya jî eva çima Kurd e, eva çima Ereb e, gelê Sûrê bi vî rengî ji hev de aciz nebîne. Ev modelekê meşrûekê û em vê bawer in. Û di Efrîniyê de ev tebeek e. Di Efrînê de ev xisûsiyetekî esasî ye bi pêkhateyên cudatir re jiyan kirin û bi ji wana hezkirin, ji wan hemêzkirin, zaten di Efrînê de ev tebeek e û ez bawer dikim ê her zêde jî ê vê maneyê bide vî tiştî gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Niha piştî van êrîşên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Pirsekî bi vî awayî tê kirin û gelek derdor jî dixwazin bersivê bigirin. Wê çarenûsa danûstandinê we û Şamê êdî çawa be? Ji ber ku ên êrîşkar bi rengekî fermî em bêjin komên girêdayî Şamê bûn. Wê peymana dehê Adarê çawa be? Mumkin e êdî întegrasyon di navbera we de çêbe? Yê rastî tedî em hîn nû di ewê de ne. Em nû hîn êşê toxek xwe jiyan dikin û em hîn birîndarê xwe dixwazin derman bikin, şehîdên xwe bîr tînin. Derfetekî me yê ana ev mijara hîn me nîqaş kirî û tê de me biryarê girtî hîn me nedîtiye. Bêguman ev rewşna wê hemû bê nirxandin yanî bi şêwazekî fermî wê bê nirxandin û helwesta rast çî wê ew derkeve pêş de. Min pirsa berî vê de got dubare jî bêjim em bi entegrasyona demokratîk bawer in û em dixwazin tevayî hêzan jî vê de ew bikin yanî bidin îqnakirinê. Lê girêdayî mijara xas ev hevdîtinên dihatin meşandin dihatin çêkirin Min got carê îhtiyacê nirxandinekê pêwîst e yanî. Ez rabim bi derê na tiştekî bêjim belkî kêm bimîne ya jî şexsî bibe û hinek jî vî mijarî de na yanî atîfa min pir zêde pêş tayê. Ji bo ku ti xeletiyê jî nekim lê rastî em bêhlin girêdayî biryarê fermî diha wê baştir bê ciyê xwe bigire. Tekrar bibêjim yê îradekî hebe bi entegrasyona demokratîk û tevlêbûna tevayî pêkhatê li ser nasnameyê xwe em ê pê re bin. Bêguman em ê wê destek bidin pê re bin. Bi vana re çiqas bibe çiqas nebe min got bila bimîne girêdayî biryara fermî wê baştir bibe. Baş. Fermandariya Giştî ya Qesedê di dema şerê Şêx Meqsûd de daxuyaniyek da. Got ku eger ev êrîş dewam bikin wê Sûrî bibe qada şer. Wateya vê gotinê wê demê çi bû? Her kesî wekî hişyarî wê demê fêm kir û bi vî awayî nirxand, heta hindek dezgehan jî wekî gef bi nav kirin. Wateya wê gotinê çi bû di nava daxuyaniya Fermandariya Qesedê? Yanî em bawer in yani hinek teref hene zaten dixwazin bi destpêkirina şer me re Bêlin kî weda bi milikî dîtir ve biçe, alîkî dîtir ve biçe rê. Ya ya rastî wisa bibe. Yani eva ne gef eva. Eva gef nîne. Ema mixabin li hemberî me îradekî va tiştana îstîab bikî fehm bikî tune. Yani bi Şêx Mesûd Eşrefiyê Bakur Rojhilatê Sûriyê re ketine nava şerekî de tê wetayekî tevayî Sûriyê ketine nava şerekî de yani. Yanî bê ku em ti bangewazî bikin, bê ku em ti tiştekî bêjin, di nav van çar de gelek tevgerên cudatir li Sûriyê çêbûn. Tevgerên gelek zêde çêbûn yani. Hema me nexwestin em vana bînin bigînin ewek dîtir, bînin astekî dîtir de yani. Yani xwedî wê hêzê ne. Yani ew em dibînin em xwedî wê hêzê ne ya jî hêzekî wisa tabiî heye ez wisa bêjim baştir e. Yani ji ber ku ev hikûmeta veguhêz ya îradekî li Sûriyê ser wedayê Sûriyê ne museyter e. Wedayê Sûriyê nav li ser ewkê yani li ser fawaranekê ye dikelê ye. Gelek kes li bendênekî tevlevîk çêbê ji bo her kes ji xwe re ji milê xwe de tiştekî bike yani. Weda Sûriyê ev e, yani vê rengî ye. Lê ajendatên cudatir wextê vî diheridînin zaten dixwazin kî ev rewşa bê çêkirin. Ev rewşa bê çêkirin. Em vê re hesas in. Yani em ji vê re hesas in. Em dibêjin kî. Gerekî em ji aliyê li hev xistin û bi taybet jî civak berdana hevde bi li ser esasê civaka de hesabat tasfiye kirin de em vê de hesas in yanî. Wekî din mesela me bi alîkî re şerkirin yan jî li hemberî alîkî berevanî kirin nîne. Hesasiyeta me kî vê boqayê li ser hesabê pêkhatên cuda cudatir bixin bîrîkî xwînê û alem li ser bi hevde keve û bi xwe jî herin li pişt meketê bi dirûnên ji xwe re hesabê xwe mesalehê xwe tetbîq bikin de ev e ême em li hember vî tiştî hesas in yanî. Ji bona vê wextê qesede ev daxuyanî da bêguman ev îşaretê vê kir yanî. Îşaretê vê kir yanî ango eger hûn ne hişyar bin Sûrî hemû wê bikeve nava agir de wê nava agir de be yanî. Mijar em kesî gefê lê bixwin ya jî kesî tehdîd bikin mijar wisa wê rengî nîne yanî. Ê me me ew ê bawer kiriye yanî me bi entegrasyonê bawer kiriye me bi Sûriyekî pêkvejiyanê bawer kiriye û em vê ji bona tevayî pêkhatin Sûriyê hemû dikin tenê ji bona ê Kurd tenê jî nîne ji bo hemû lê di serê vê de di umqê vê de bêguman Kurd heye. Em Kurd in em vê tekoşînê dikin. Wextê em ji bo mafê Kurd vê xebatê dimeşînin bêguman ji bona pêkhatin dîtir jî eynî tiştî wê îfade dike. Wextê em vê jî dibêjin bawer dikin ku Sûriye bi tevayên pêkhatê xwe ve yanî bi erebê xwe ve bi kurdê xwe ve bi tirkmenê xwe ve bi çerkez û durziyên xwe ve û bi elewiyên xwe ve bikaribin vî tiştî bidin çêkirin. Em vê bawer dikin li gor vê diçin. Ve em naxwazin di navberê van de ew çêbibe, fesl çêbibe, ji hev cudabûn çêbibe, hiqdik çêbibe, ji hevde bi salan jê xelas nebe yanî. Yanî ez vê bi şêwazekî vekirî bêjim, em naxwazin wisa sedsalekî dîtir li ser esasê şerê vî û avî were avakirin, were çêkirin yanî. Berî vê bi sedsalî em zanin aşkere ye dewleta Îsraîlê hatin çêkirin sedsalî li ser wê muwazenê şer û nîzaatên vê mentiqê dewam kirin yanî. Em naxwazin di Sûriyê jî rewşekî bi vî rengî çêbibe û li ser esasê we pêkhatine jî hinek hene ji xwe re meselehên xwe cudatir tetbîq bikin. Wetayê ew ê daxuyaniyê Qesedê di wê esnayê êrîşê de dihate bi vî rengî ye. Tu karê vê bêjî yanî hişyarîkî mezin bû yanî hişyarîkî baş bû esna eger gotin di ciyê xwe de be. Belê. Niha di nava Kurdan bi giştî de bi taybet Kurdên Rojava, Kurdên li Sûrî, Qesedê wekî parêzvana Kurdan tê binavkirin. Yanî ji destpêka aloziya vê deverê û heta niha. Piştî van bûyerên li Şêx Meqsûdê vê gavê bi taybet ez ji bo Kurda dibêjim hûn çi ji wan re dibêjin wekî Qesedê? Yanî ê rastî min ev e 14 15 sal derbas bûn. YPG, YPJ û her wisa Qesede jî bi dehan hezar şehîdê wê çêbûn yanî belkî 16 17 hezar şehîdê wê çêbûn. Li hemberî her curên êrîşa berevantiyê Rojava Kurdistan û deverên rêveberê xweser kir. Û bi îdayê jî kî qesede ev ê berevanî hetanî yek endamek yek şervanek wî bimîne vê berdewam bike. Ev sekna şervanên qesedê di şexsê milîtanên wî de, endamên wî de, hevalên wî de ê wek Ziyad û Deniz de aşkere ye, orte de diyar ye. Berevantî bi tenê carna bi quwet nayê kirin. Berevantî bi siyaset tê kirin, berevantî bi aqil tê kirin. Bêguman dewrê sîleh jî tê de ye, dewrê berevantî eskerî jî tê de ye. Lema berevantî bi pir rengo tê pêşxistin. Û qesede xwedî vê hêzê ye. Û li her derê, li her deverê wê vê berxwedanê û vê erka parastina deverên rêveberên xweser wê bike, pêş bixîne. Lê ema gerek gelê me vê jî baş zanibe yanî. Em bi civakekî xweparastinê bawer dike, bawer dikin. Yanî ango mujtemekî xwedî têgihiştindine xwe biparêze. Û parastin bi tenê ew ê va nabe yanî bi çek va nabe. Parastin seqafî dibe, parastin bi têgihiştindinê xwe naskirinê va dibe. Naskirinê nasname xwe ê kurdî, kurdewarî va dibe. Parastin bi her şêwazî dibe yanî. Ji bona vê em qesede tevayî jî yanî wisa wek aqilê artêşên ê cudatir lê nemeyzînin yanî. Zarokên vî gelî ne. Zarokên vê civakî ne. Di çeperên pêş de ber xwe didin, ema erkê tevayî civakê yê parastinê ye. Şêx Mesûd Eşrefî vê re mînak in. Ji vê re mînak in, em dibêjin kî tevayî gelê rêveberên xweser dibê vê mînakê ji xwe re bixe ders de. Ango berevanî bi vê rengî de çêdibe. Vê rengî çêdibe kî em bikaribin her kesî birxin. Dixwazim vê bi şêwazekî aşkere bêjim yanî mijarên parastinê mijarekî ededa nîn. Mijarek aqilekî civakî ye, aqilekî ê mujtema ye. Yanî xelkê lê nirî lê nirîkî çeperê ket jî ema nikaribe wê derê hakim bibe. Nikare li ser wê derê museyter bibe. Neçar bibe kî bi wan re biçe li hevkirinekî cudatir. Eva di nimûneyên gelek civakên cudatir de hene. Erê hêzî wan hatine derbe xwarin, hêzî wan şikestine feqet berxwedanê wê civakê hêştî modelek din derkeve pêş te. Eva herî ew Iraq berî çend sal e mesela. Yani li Iraqê destwerdan hat çêkir, berxwedanêkî ê civakê Iraqê hate çêkirin bi xwe re modelekî ê li hevkirinê girî tir cudatir derxiste pêş te. Ango gelê me jî wisa ye. Gelê me bi taybet ana Eşrefî û Şêx Mesûd yanî dikarin li derkevin. Qebûl nake îradeya xwe raber bike, biparêze, xwedî taxa xwe bibe. Û dev ji malên xwe, malbetên xwe bernedê. Her wisa ji bona tevayî gelê rêveberî deverên rêveberiya xwe ser bêjim, eger em parastinê bawer dikin dibe kî em hemû bibin yek dest. Civakek tevayî bibe xwedî hişmendiyê parastinê de. Baş e, ez ê wê yanî ew mijara han ez ê bi rengekî rasttir, bêtir rasterast bipirsim. Niha pir îdîa tên kirin û bi rastî li devera a di bin parastina Qesedê de û bi rêvebirina rêveberiya xweser de hindek îdîa derdikevin li ser çapemenî. Eger Dêrhafir be yan jî li Dêrezorê be. Dixwazim wê bipirsim, eger ku êrîşek bi vî rengî li deverek din dubare bibe wê Qesedê baweriyek a parastinê çawa bide gelê Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê? Min gava dîtir jî nav pirsê xwe de got, yanî bêguman ê me em îdiayê me yê parastinê heta yek ji me bimînê hebê jî em ê bikin, em ê biparêzin. Lê civaka me gerekî tenê şervana bi tenê nehêlibe, bi her rengî gerekî pê re be. Wextê tu wextê ez vê tiştî dibêjim belkî tu ji min re bêje kî ma civaka me texsîr kirî zarokê wî li cephenê zatin zarokê wî şer dike. Rast e. Ên ev 100% rast e. Em behsê ew ê vê dikin yanî zanistiya vê dikin. Yanî civakek bikaribe di umqê ve de di kûranê parastinê de bê tu deverê em nikaribin lê berevanî bikin û dijmina tê de têk bibin tune ye. Ji bona deverên tê gotin jî ez vê de min berê jî di nav hinek namên xwe de gotine. Ez bawer im kî gelê ereb jî bi xwe xwedî vê hişmendî bê. Em li van deverina ne ji bona ew ê li wir ne, ji bona kî em li wan deverina bin li wir ne. Em ji bona bikaribin pêşerojê Sûriyê xîz bikin ji bona wê li wir ne. Bêguman gelê wê derê jî evî tiştî dibîne. Yanî bi taybet vê girêdayî vê pirsa we banga min ji bo gelê ereb e. Gelê ereb vî tiştî gerek baş bibîne û dibîne jî em bi hevdu re dibê kî pêşerojê Sûriyê diyar bikin. Ji bona wê berevanîkê li wê derê çêbibe, sekinekî li wê derê bê diyarkirin ji bona tevayî Sûriyê tevayî pêşerojê Sûriyê jî wê bibe modelekî nû. Em gerekî bi hevdu re va tiştina bikin. Yanî ê me helwesta me ê fedoyî diyar e. Heta yek ji me bimîne em ê vê berevanî bikin, em ê vê şerî bidin meşandin. Hema em xwe wisa jî mubalaxe nekin yanî. Em nizam hêzê uzmayê dinya nînin. Ê me bi eqîde bi qenaet em berevanî dikin yanî. Ne pir çekê me ê wisa mezin hene em dikarin pê tişta bidin kirin ne jî pir teyranê me mezin hene em dikarin pê tişta bidin. Eqîdekê me heye em bi wê eqîdê şer dikin yanî. Em ê vê heta tolê bikarin bidin meşandin û ser vê eqîdê heta yek ji me jî bimîne em ê vî şerî bidin meşandin. Hema mijar çûna serkeftinê ye. Serkeftin dayî avakirine. Ji bona vê ev deverên we anîn li ser ziman, bi gelê wê derê re, bi seknê gelê wê derê re em ê bikaribin berevanî mezin bikin û em ê her wisa bikaribin serkeftinê wir nexlî tevayî Sûriyê bikin û bibe mal ji tevayî Sûriyê re. Lewra ez vê bi tevayî gelên Ereb ê wê deverê bawer im. Ew na têkoşînê demokrasiyê Sûriyê didin meşandin. Sek ne wan dêlekî Sûriye ber bi demokrasiyê ve biçe. Ne ne wisa bê Sûriye dîsa vegerê modelekî îstîbdadî, modelekî hişk û di serî de jî ew gel bi xwe lê lê poşman bibine. Lewra ev mesîra. Hetanî em biguribin bigihînin encama tolî gerek em pêk va bi hevdira berdewam. Belê. Belkî di nava axaftinê te de behsa wê mijarê hat kirin lê bi rastî jî di van rojên borî de pir pirs ji me hatin kirin, di nava kolanê de hatin kirin, pir axaftin hatin belavkirin ku di nava van şeş rojên berxwedanê Qesedê çi dikir? Di warê danûstandina de be, di warê dîplomasiyê de be, çima nezelalî hebû di van çend rojên borî de, yanî tiştekî eşkere tune bû. Di van rojên borî de kê çi ji wer got û we çi ji kêr got, çi bersiv li we vegeriya, we çawa tablo xwend a Şêx Meqsûd û Eşrefî? Yanî ji milê siyasî û dîplomasî de Wê min melumatê min tefsîl wê tune bin ya rastî. Lê ez tenê vê dizanim yanî li ser Şêx Meqsûd û Eşrefî muamerek hebû û her kesî jî ew dikirên tesrîhatên wan ser çapemenî çêbû yanî kê ji me re çi got çi negot nizanim lê li ser çapemenî tesrîhatên wan çêbûn. Gelek dewletên navnetewî heta wisa dewletên erebî jî piştgirî operasyonê ew ê dikirin. Piştgirî operasyonê Şamê dikirin û pêro mutabiq bûn. Mixabin yanî dinya carekî dîtir rûya xwe reş raber kir. Piştgiriyê kesên hov ê destê xwe dirêjeyî Terma pîroz ê hevala Deniz kirine, ê destê xwe dirêjî wan kirine, piştgirî wan kirin. Hevala Deniz keçikî Efrînî bû. Dilê wê negirt ji wê taxê paşda gava bavêjenê. Û ew ê heta tolê ber xwe da û bombê xwe bi xwe ve teqande. Ew kesên hov çûn termê wê ji wê xanî de avêtin dan kirinê. Û ev hêzên navdewletî Bi daxuyanên xwe yê fermî ve, ez behsê tiştên derveyî ew ê nakim, bi daxuyanên xwe fermî ve piştgiriyê wê kirin. Piştgiriyê wê da kirin. Lê vê bêm ez ji bona munezama û ji bona dewleta tiştekî nabêjim. Ez tenê ji bona gelê demokrasîxwaz û gelê Rojava û tevayî dinyê dibêjim. Eger ev qasa wijdan mabe Ew wan şervanna li hemberî DAIŞ'ê li ser navê mirovatê ew xwe şer kirine, ew xwe fedekarî kirine. Ê li vê Sûrê hêştîkî rêxistinekî ê ev qasa xeter ji bo dinyayê dawî wê were ev şervanna bûn. Ew keça bû, ew hevala Deniz bû. Hema îro bi piştgiriyê wan dewletên wan wan ve destên dirêjî ser bedena wê bîne ew jî jê re şadî dikin. Tenê ez ji vijdana wê re xîtabê dikim lê enzimê tenê ê ber çavê wan xuya dikin meslehetên wan e û tiştekî dîtir jî nabînin zaten. Belê niha te behsa Denîz Efrîn kir te yanî pir binpêkirin li wê derê çêbûn û te got şervanek bi vî awayî û wan komên çeteyan çûn destdirêjî li bedena wê kirin piştî ku Wê dawî li jiyana xwe anî, wê wê biryara şehadetê da. Bi hebûna van kesên bi vî awayî re wê danûstandin ber bi ku ve biçe? Dîsa min got, min got ev mijarê danûstandinê bila bimîne di girêdayê qerarekî fermî baştir e. Û belkî yanî ez niha bersivê wê jî bidim pir zêde ciyê xwe jî negirê. Feqet Deniz wisa şer kir kê. Sekna jinê Efrînî çi ye, sekna jinê berxwedanvan çi ye tam de raberkirinê. Bi rûxmê ew ê bi xwe biryara xwe da kî bigîne şehadetê, ew ji bedenê wê yê şehîd ketî bile tirsiyên, ew xwasa tirsiya bûne. Tirsek wisa li hember vê ciyan dikir di rûyê wan hovina de xuya dikir zatenê. Ji bona wê yanî ê me em serbilind in kî bibin hevala hevalê Denîz. Em pir serbilind in kî çopê wan de bimeşin û heva ê bêlê ê bêlê kî em her li her deverê ji bona vî gelî û ji bona gelê Kurd tevayî jî canê xwe milyonek qet feda bikin ê vê bide kirin. Çimkî em xwedî hevalê vî rengî ne, em xwedî fedayîn bi vî rengî ne. Û herî zêde jî ê gelek jê fexûr be û serbilind be gelê Şêx Mesûd Eşrefî gelê Efrînê ye. Yani ewna ev ewladna dan vê hereketê vê tekoşînê û wan ewladê we jî wisa seknê xwe da raberkirin. Bêguman tenê ew nîne. Yani di şexsê wê de ez behsê dehan ê. Mînakên bi vî rengî dikî menê. Di va pêvejê şerê Şêx Mesûd û Eşrefî de gelek ewên istorî hene, gelek çêrokên istorî hene. Ema di şexsê Ziyad û Heleb û heval Deniz ve ez behsê hemiyo dikim. Dinya bila jê şerm bike yanî. Em wekû gelê Kurd jê serbilind in yanî. Pirsa dawiyê ez ê ji we bikim. Wekî gelek mînakên berxwedanê li Rojavayê Kurdistanê, li Kobanê dibe, li Efrînê dibe, li Serêkaniyê dibe, mînakên berxwedanê li vê derê jî derketin ortê. Heger derfet hebûna we gotinek ji Ziyad Heleb û Denîz Efrîn re gotibaya, wê gotina we a ji bo wan çi baya? Yani ez de bêjim Ziyad de û Deniz zaten gotinê xwe ji me re gotin yani. Gotinê xwe dayê wana ji me re got. Û ez tenê bi derê ji bona vê bêjim dikarim yani bêjim em li ser şopê wan e. Em soza xwe were nû dikin. Û em gotinê we ti carî ji bîr nakin, em ê li gor gotinê we tev bigerin. Ewana gotin em gav paş de navêjin, ewana gotin em ji bona gelê xwe canê xwe feda dikin û me ev gotina girt. Eger gotin di ciyê xwe de be, yanî ez heta tolê jî hevalê Ziyad re daxivim. Hevalê Ziyad di herî dawiyê gotinê xwe ev e bû yanî. Eger ez şehîd ketim ji her kesî lêborînê dixwazim. Her ev gotin got yanî. Yanî ez dibêjim sekna ziyad dersik bû ji bona me hemû ders bû dersik bû. Û em gerek wî dersî derxin. Û em ê bawerim bawerî min mezin e keç û kurên Efrînê ê vî korî bi ser bixînin. Gerekî Gelê Efrînê bi van bawer be û li pey vana kom bibe û her tim yekgirtinê xwe dev jê bernede. Carna tiştê li ser îlamê tê gotin û gotinên îstîfzazî tên pêşxistin. Gerek meriv wetayên cudatir ji wan derxîne. Carna dijmin hinek tişta tehf dide. Zarokên vî gelî di heqîqetê şexsê Ziyad û Deniz de meriv bibîne. Û em jî vê sozê didin tevayî gelê Efrînê, bêguman em çi sozê jî bidin kêm e. Û dubare dibêjim li hemberî wan em rexnedayînên xwe didin û rexneyên wan pêş dixînin, mafdar in, cihê xwe de ne. Em ê hîn zêdetir binirxînin û bixwazin encamên daha pêwîsttir jê derbixînin. Lê bi vê derê bi şêwazekî vekirî jî bêjim, ê me me namê xwe ji Ziyad û Deniz girt û hevalên wan girt û em sozê xwe didin ki em ê li ser namê wan a tev bigerînin. Endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê Sîpan Hemo gelekî spas we derfet da me ku em vê van pirsa bikin û van bersiva ji we werbigirin. Ez jî we spas dikim, silav û rêz. Gelek spas. Belê.